Axînkan bû wêraniya wê kenîsa ji zarokîniya xwe heta demê şerê DAIŞ nivêş lê dikirîn dikêşît. Kenîsa Tahîre li Hewş li Bey'e ewa li sala 1672 ê hatiye avakirin. Îmad Sebrî êk ji krîstiyanên Mosil e. Pitirî 100 sal e bi bab û bapîr ve li taxê Şîfa li layê rastê Mosil dijîn. Demê şerê DAIŞ hind gehiştin rihên xwe xilas kin û xwe bigehîne Hewlêrê. Milk û malê xwe hêlane destê DAIŞ da. Ev e 4 sal e zivrîne Mosil. Car car seredana vê kenîsê diket ewa hêşta nehatiye nîjenkirin. كنا نجي نصلي بهاي الكنيسة. Me û xêzanên me li vê kenîseyê nivêj dikirin. Li demê hatina DAIŞê ev kenîse wêran bû. Em aware bûyn. Piştî rizgarkirinê em zivrîn malên xwe. Tiştek bû me nehêla hemû birin. Tirimbêl nav maliya me tiştek nehêla. Umêda min ev e ku ev kenîse cardin bihête nûjenkirin ji layê xêrxwazan ve. Ba nehiya Xwedê hemû Krîstiyan bizivrine ve Mosil û ewên ji dervey welatî jî bizivirin êmnahî jî 100% berqerar bibît. أمان إن شاء الله 100%. اكو افكار من الانجيل طبقت على ارض الواقع. Berpirsê kenîsên Siryanî Katolîk diyar diket rolê hikûmetê di avakirin û nîjenkirina kenîsan de li Mosil lawaz e. Ji ber ku gihandina xizmetguzariya berî kenîsa ye. Ewên hatine nîjenkirin jî ne ji layê hikûmetê ve bûyne. لدينا آه، كنيسه Me kenîse hene ku temenê wan bi sedan sala ye. Yek 1500 sal e, yek jî 1200 bû 1300 sal. Bi vî awayî piştî hatina DAIŞê ev kenîse hemû hatin wêrankirin. Îro hêdî hêdî em wan kenîseyan bi berdewamî avedan dikin. ببطء لكن آه، نقوم بهذا الشيء. Di nava Mosil de 35 kenîse hene. 8 ji wana hatine nîjenkirin û hêşta 25 herifte ne. Hîç karek tê de nehatiye kirin. Huner Reşîd, Rûdaw, Mosil.